Çi ecêb e! Çi bû? Min li ser fotrafê meta xwe simbêl xêz kir, bû wek apê min. Erê ji ber ku ew xwişk û bira ne. Bira? Belê, eynî wek xaltî û xalê te. Ev dayik e, ev bav e, ev bira ye, ev jî xwişk e. Ev dayik e, ev bav e, ev bira ye, ev jî xwişk e. Xwişk û birayê dayê xal û xaltî ne. Ev xaltîk e, ev jî xal e. Ev xaltîk e, ev jî xal e. Ji xwişk û birayê bav re jî dibêjin ap û met. Ev met e, ev jî ap e. Ev met e, ev jî ap e. Xwişk, bira, bav, dayik, xal, xaltî, ap û met. Ha! Nexwe ji ber wê diya min min dişibîne xalê min, bavê min jî min dişibîne kalê min û birayê min jî min dişibîne xaltiya min. A rast ez piçek dişibim hemûyan jî ji ber ku ew malbata min in.